Kurd dibêjin bi xwe ne tiştek e hespê şah bazar dike. Fermûk. Belê mamoste bi xwe ne tiştek e tiştê ji xwe mestir yanî bazar dike yanî berîka wî li val e ne li gor ew ku tiştê hanî bikirê here mesela hespekî şah demek kevin de te dî berê hesp ê ku hespê wî hebû ew ew bû yanî Ne ew hespa ku wî kanê bikire temen di berîka wî de heye. Yanî mero go haşe dûr darê kanê kerekî pê bikire darê hespê hanê şah bazar dike. Yanî ew nirx di berîkê wî de tune ku herê wî hespî bikire. Ew kar na karê wî ye. Mesela ez binêrim maleke gelekî mezin em bêjin qesreke mezin heye ez darim xwe lê dikim mişterî wek wê bikirim lê ez ne li gor wê me ez li gor du xanî biçûçik im. Ya va gotina tê kir te dî berê ê ku serê hespê wî şah bû ya ya melek bû ya şahînşah bû ne gor feqîr hejarek here hema tiştekî li gor xwe ji xwe gelekî mestir bikire. Va nêrîna min. Yanî nirx û temenê wî tune ew wî karî bikire lê pê bazar dike.